Belê bînerên hêja her di Talîban û di navbera Afganistanê de aloziya ku diçe kûrtir dibe lê ji Talîbanê bangawaziyek ya rawestandina ango rawestandina şer ya agirbestî hate dayîn û ev yek jî bi carekê de matmayîbûnek bi xwe re da avakirin lê ev yek di wextekê wiha de pêk hat ku di navbera Talîban û Afganistanê de bi taybet li hebûna deriyên ku sinûriyên di navbera her du welatan de aloziya ku heyê hîn zêdetir dibû. Belê Afganistan di wariyê erdnîgariyê de xwedî dewlemendiyeke zêde ji ber ku şeş welatên li sînorê xwe yên bejahiyê hene. Ev welatên sînorî yên ku li bejahiya Afganistanê jî dergehên sînorî yên peywendî hem di aliyê bazirganî hem jî di aliyê çûn û hatina di navbera wan de hene û ev welat jî ji Îranê bigire Tirkmenistan, Ozbekistan, Tacikistan, Çîn û Pakistanê pêk tên. Belê ev yek jî em ê bi awayekê berfirehê bêjin ku Talîban Afganistan xwedî rûpîvaneke bi qasî 652,230 kîlometre çargoşe bûn û li sînorê xwe jî me got bi şeş welatên cîhanê re xwedî sînorên bejahî û dergehên sînorî li wan heye. Ew jî sînorên di navbera Afganistan, Îranê û her wiha her şeş welatên din jî em ê yek bi yek rêz bikin û em ji destpêkê ji Îranê jî dest pê bikin. Belê sînorê Afganistan û Îranê ku di nava rojên dawiyê de jî careke din Talîbanê êrişê dergehên sînor kiribû û deriyekê sînor kontrol kiribû jî em dewam bikin û ev derî sînorê bejahiya ku di navbera Îran û Afganistanê de bi qasî 945 kîlometre metreyan dûr e û ev yek jî ji sinûr bi xwe li ser sê dergehên sereke pêk hatiye li ser sinûr dergehê sinûr yê Îslama qala ku herî dawiyê ji aliyê tevgera Talîbanê ve hatibû kontrolkirin li aliyeke din Ebû Nasir El Ferahî Muhrîdî jî dergehekê duwemî yê sinûr e û her wiha dergehê sinûr yê Zerence jî sê dergehên sereke yên di navbera Îran û Efxanistanê de ne. Belê yek ji welatê din yê ku dergehên xwe yên sînor yên bi Efxanistanê re heye ew jî Tirkmenistan e ku Tirkmenistanê jî xwedî du dergehên sînorî yên di navbera her du welatan de heye. Ew jî dergehê sînor yê Turgundî ku bi Kurdî jî jê re Girê Reş tê gotin, li aliyeke din dergehê sînorî yê Akînayê ku ev jî du dergehên sereke yên ji hem bazirganî hem ji bo çûn û hatina navbera her du welatan de ye. Belê em kêmeke din jî dewam bikin bi Bakurê Efxanistanê. Bi Bakurê Efxanistanê yek ji welatên din yên ku cîranî bejahiya Efxanistanê bi erdnîgarî bi bejahiya Efxanistanê re cîran e ew jî Ozbekistan e ku bi Ozbekistanê re jî dergehek yê sînoriyê di navbera her du welatan de heye. Ew dergehê ku bi her du welatan re jî dergehê sînoriyê Xeyretanê ye. Belê piştî em ji Ozbekistanê jî êdê berê xwe bidin Tacikistan ew jî tam dikeve li bakurê welatê Efxanistanê du dergehên sînor yên sereke yên di navbera Tirk Tacikistan û Efxanistanê de hene ew jî yek dergehê sînor yê Xanima Heyf û her wiha dergehê sînor yê Şîrxan dergehên sereke yên di navbera her du welatan de ne. Li aliyeke din piştî ku aliyê rojhilatî yê Efxanistanê ger ku em temaşe bikin bi awayeke kin jî be dergehên sînoriyê di navbera Efxanistan û Çînê de jî cihê xwe heye. Ev dergehê sînor bi awayeke fermî tu dergeh nîne bi qasî 76 kîlometre dirêjahiyek tenê ya sînoriya di navbera Efxanistan û Çînê de heye. Ev jî bi wê yekê dide avakirin ku welatê ku herî zêde ji nava welatên cîran yên Efxanistanê ku sînorê xwe Bi Efxanistanê re kin ew jî welatê Çîn e ku ew jî dirêjahiya sînorê ku di navbera her du welatan de bi qasî 76 kîlometre dirêj e û tu dergeheke fermî jî di navbera her du welatan de tune ye. Belê dergehê herî dawî û dergehê herî stratejîk yên di navbera Efxanistan û her wiha Pakistanê de ye ji ber ku dirêjahiya herî sereke ya sînorê welatên cîran yên bi Efxanistanê re Pakistan e ku Ew jî dirêjahiya sînorê ku di navbera Efxanistan û Pakistanê de 2400 kîlometreyan dirêj e û li ser dirêjahiya 2400 kîlometreyan jî sê dergehên sereke yên di navbera Efxanistan û Pakistanê de hene. Yek ji wan dergehan dergehê Spîn Boldak ku herî dawiyê duh ji aliyê Talîbanê ve hatibû kontrolkirin û Talîbanê jî ev yek bi daxuyaniyekê ragihandibû. Li aliyeke din dergehê bi navê Torxam heye û dergehê bi navê Gulamxan. Ev dergehên sereke yên di navbera hem Pakistan û hem jî dergehên di navbera Efxanistanê de bûn.